Em dîsa werin sualê xwe yê heltera vê pêxemberî me Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem musteheq e em jê hez kin lê. Fe melaîke vê re dibên idxulîl cenne ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem feyaqulu wellahi len edxulîl cenne hetta cemî ummetî tedxulîl cenne. Sallallahu aleyhi ve sellem. Evo nuqtê hassas ê çarê. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuh. Hevalê me merheba ji we re hûn çûne înşeallah bi xêr in. Hîro ekê ji we re hedîseke hewal dim tiştekî pir xweş e û pir delol e ser dilê me. Werin em kê ji nefsê xwe pirs kin û em bibin ya heltera Pêxemberî me Muhammed sallallahu aleyhi we sellem hel yestehiq el mehebbeh? Sualekî pir ezîm û pir darûrî ye. Hîro wextê însanî ji yekî hez ke se bin emrî wî radibe û rûdine. Yanî hîro ez ji te hez dikim, ez ê bin emrê te rabim û rûnim. Na ku ez ji Rebbilalemîn hez dikim, ez bin emrî wî radibim û rûdinim. Emrê gindî çi ye ekê bikim. Ê min re gotî bike ez ê bikim, min re gotî meke ez nakim. Û Pêxemberî me Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kezalik el emr yanî gerek hezkirinê me ji gêndiro innî ne bes innî em jê hez kin. Me jê hez kir em kê bin emrê gêndir rabin û rûnin jî. Aleyhi efdalus salatu vesselam. Ya hel tera vê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem yanî musteheq innî em jê hez kin? Werin em oyetê Xwedê Rebbilalemîn em bixwînin em sekin Rebbilalemîn dibê çi? Bismillahirrahmanirrahim Qul în kuntum tuhibbûnallahe fettebi'ûnî yuhbibkumullah Rebbilalemîn wa dibê ne kesî ho dibê ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Bi ummetê xwe re bêje, hewal de, bibê, Inî heger winî ji Rebbilalemîn hez dikin se, winî bi rêkê min bimeşin, bi rêkê kî? Bi rêkê Pêxember sallallahu aleyh we sellem. Heger heq û heqîqet winî ji Xwedê Rebbilalemîn hez dikin, winkê bi rêkê Pêxember Muhammed sallallahu aleyh we sellem bimeşin. Bi we re gotî çi winkê bikin, ê bi we re gotî mekin winkê nekin. Heger we vê îşî ki we kir, Fe'len heq û heqîqeten innî wenî ji Rebbilalemîn hez dikin. Îzen qul ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hewil di bibê bêje Qul în kuntum tuhibbûnallah fettebi'ûnî ey ittebi'û Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yuhbibkumullah. Bi rêkê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bimeşin Rebbilalemîn ê ji we hez ke. Hevo yek e. Teyib, em werin ser nuqtok pirî hessus. Em sekin, innî ya heltera pêxemberî me Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem, musteheq e innî em jê hez kin lê no. Sallu alel Resûl, aleyhi selatu Rabbî ve selam. Eyî însan em zanin wextê nexweş dibe dikeve ber mirinê. Yanî însan nexweş bî, hal nema, nexweşbînek pê ket meselan orta ber mirinê ye. Ekê tiştekî ji we pirs kin, însanî hana û ê bi vê tonî nav cido. Yanî orta mebînê dinê û axretê ginde. Lingik ginde li erdê ye û lingik gindir tirbo ye, ber mirinê ye. Însanî hana bi çi difikirê? Bi çi? Ekîd bi jinê xwe, bi qiçkê xwe, bi molê xwe nafikirê. Orto bi oxiretê difikirê, bi mirinê, eceb ekê çi bibînim, çi nebînim. Yanî bi vê tiştî difikirê. Illem pêxemberî me Muhammed sallallahu teala aleyhi we sellem. Pêxember aleyhi salatu we selam wextê nexweş bî, nexweşî heme vêro çêbî. Serî gindi mekin êşo sallallahu teala aleyhi we sellem. Serî gindi mekin dêşî. Û bi vê nexweşiyê mir. Pêxember aleyhi salatu we selam nov cido bî. Eshabe diçûn û dihatin gindi ziyaret dikirin. Eshabe ber destî gindi rû diniştin û didêgirîn. Fe Pêxember aleyhi salatu we selam digot, La tebkû. Barakallahu fîkum, hefîzekumullah, a'takumullah. Pêxember sallallahu aleyhi we sellem. Ji eshabê xwe re dua dikir û digot, Medigirîn. Aîşe radiyallahu teala anha ji nê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem, Pêxember aleyhi selatu ve selam deqokê nedihîşt, Fatme diçû dihot û didêgirî. Nikonî vê manzarî bidiyo, Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem orto ber destê mirinê ye û mekin nexweş e û orto nikonê denkê sallallahu teala aleyhi ve sellem. Eshabe diçûn cem gênde, diketin cem gênde û derdiketin. Robî Ebû Bekr Sidîq radiyallahu teala anh qale ya Resûlallah sallallahu teala aleyhi ve sellem men yuxessiluk? Yonî ba'dî ti bimirê şûndo ya Resûlallah sallallahu aleyhi ve sellem bilo kî te bişû? Teban vi derê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem wesiyet kir qale ya Eba Bekr îza mittu ana felyexsulnî ibnu emmî Elî. Elî bilo min bişû. Temam. Wekeffinûnî biqemîsî hâzâ. Kinjê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ji ku de hatine, text ji ku de hatine, hal ji ku de hatine, textê ginde ser kevir bî û çîçik qiş jê ro kirîbîn sallallahu teala aleyhi ve sellem. Fexorek çûçik hebî pê avê vedixwar îşê xwe dimeşand sallallahu aleyhi ve sellem. Hano bî Pêxember sallallahu teala aleyhi ve sellem. Herkî ser vê kevirî xew dikir orto conî gindê bêli dikir û nedigo ya Rebbî bi min de û ez pêxemberî te misliz. No, sebir dikir. Molê dinê ê dinê ye. Fego ya Ebû Bekir emirim şûnda bilo Elî min bişû pismomê min. Îmamo Elî kulfetê Fatimti Zehra, Fatimti Zehra qîzê pêxember Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem û Îmamo Elî bi xwe pismomê pêxember Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Go ez bimirim şûndo bilo Elî min bişû. Go emrê te ya Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem, emrê te ser serî me ser çavê me. Go ya Ebebekir ba'de îz mît. Go ya Ebebekir ez mirim şûndo Elî conî min bişû se. Ba'dî Elî conî min bişû. Derkevin dervo kesî cem min memînin saetkê. Ya Eba Bekir, Îza gasseltumûnî we keffentumûnî de'ûnî alel muğtesel saeten we la yedxulenne eheden minkum aleyye saeten kamile. Kesî mekevin cem min ha saetkê temam. Li'ennehu ewwel men seyusellî aleyye Allah. Ya Allah, ya Allah. Bergî ê ser loşê min, cinozê min êkê li mêkê Rebbil Alemîn. Taban li mêkirinê Rebbil Alemîn ser însan ne wekî me innî wekî li mê me no. Emma rehmetê Rebbil Alemîn ser gêndi sallallahu aleyhi ve sellem. Fe inne ewwele men seyusellî aleyye Allah, Rebbil Alemîn berîgî êkê ser min li mêkê. Paşê Cibrîl, Mîkaîl, Îsrafîl, Melekul Mot. Go emrê te ser serî me ya Resûlallah. Go ba'dî saetkê têkeve ser min li me kin welakin îmamê min wa bilo tine bê. Îmam bilo tine bê li'enne îmamekum emamekum. Îmamê we pîşê we ye. Ser nefsê xwe digot Pêxember sallallahu teala aleyhi we sellem. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Tamam. Wekî tu dixwaze ya Resulallah. Didê girîn. Eshabe didê girîn. Vi derê derketin Aişe radıyallahu teala anha ket hindir cem Pêxember Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Rabî Aişe radıyallahu teala anha serî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem kir hemîzê xwe. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem herkî nexweş nikonê xwe bilivînê. Sallallahu aleyhi ve îzil qê pidixînin. Ferobî Fatimti Zehra radıyallahu teala anha qalet menî tariq. Kî qê pidixînê? Bilo xêro we bê noko kesî metên cem Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bilo çîşkê vehesê. Nikonê li tiştikî binirê yonî halê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem semih nokê orto kesî bibînê bi kesî ro denkê. We îz Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibê çi? Qale edxilîhî ya Fatime fe innehu hazimul lezzat we muferriqil cemaat innehu melekul mewt. Bilo were bilo were heva melekul mewt e. Bi xwe Hinek hene dibên Ezraîl şorê Ezraîl ne doxrî ye emma novê xwe Melekul Mewt. Qul yeteweffakum Melekul Mewt ellezî wukkile bikum. Ku bilo were heva Melekul Mewt hatin dir. Esselamu aleyke ya Muhammed we aleyke's selam we rahmetullahi teala we berekatuh. Vi derê ne Aîşe na Fatme kes sik tine ye. Illem Pêxember Muhammed sallallahu aleyhi we sellem û kî? Melek-ül Mot. Ehbabê me, dilê me. Melek-ül Mot wextê yekê welê ruhê mero bibe îznê mero naxwaze. Tê ruhê mero dibe û derê. Erê. Fe Pêxember sallallahu teala aleyhi we sellem qale ehlen bike. Eci'te qabidan em zaira. Melekul Mot, tu hotî ruhê min bibe, lê bi nîvo liqi tu hotî cem min. Taban vi derê melaîke dikevin cem gênde derdikevin, Cibrîl çiqasî melaîke dikevin cem Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem derdikevin. Yanî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem orto ber destî mirinê ye sallallahu aleyhi ve sellem. Melekul Mot, tu hotî bi nîvo liqi lê tu hotî ruhê min bibe. Kî we dibe? Pêxember Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kî ro we dibe? Melekul Mot ro. Robî Melekul Mot vê ro got çi? Qale ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Inne rabbeke yuqri'uke selame ve yequlu lek. Silovê Rabbil Alemîn ji te ro heye ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem te ro dibê. Eturidu en ubqîke ila yewmil qiyame em en tenteqil ila Allah fî hâzihil lahza. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ya Melekul Mewt tu hatî cem min bi nîvoliqi ew tu hatî ruhê min bibê. Tu manê çi hatî? Got ez hatim rîselê min ji te re hanî ji Rabbil Alemîn. Silovê Rabbil Alemîn ji te re heye ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Î bi te re dibê Rabbil Alemîn bi te re dibê ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Tu dixwazê Ez te bêlim heta royê qiyametê û tu dixwazê vê deqa tê herê cem gênde. Ya Allah! Meselê mirinê kesî muxeyyer tine ye, em kê bimirin, ecelê te temam bî xelas. Welakin pêxemberî me Muhammed sallallahu aleyhi we sellem muxeyyer bî. Tu dixwazê tu bimînê, tu dixwazê vê deqê tu herê cem wî. Vê lehzê de kî hat? Cibrîl. Qale ma qewluke ente ya exî ya Cibrîl, ya Cibrîl tu dibê çi hele tu deng ke. Ya Cibrîl ma qewluke ent melekul mot yequlu lî eturîd en tenteqil ila Allah fî hâzihil lehza ew en tebqa ila yewmil qiyame. Lekel xîre ya Muhammed sallallahu Tu çi dixwazê ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem? Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem li Cibrîl nêrî ya Cibrîl mâzâ teqûl ent? Feqâle el Habîb sallallahu aleyhi ve selleme ya Cibrîl mâ qewluke ent? Ya Cibrîl hela tu danke tu dibê çi? Tu dibê çi? Qâle ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem inne rabbeke qed îştâqa ileyk. Ya Allah! Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibê ya Cibrîl tu dibê çi? Ser gotinê Melekul Mewt tu dibê çi? Ferobî Cibrîl got çi ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbil Alemîn bîrê te kiriye. Qale ve ene iştaqtu ila Rabbî. Min jî min bîrê Xwedê xwe kiriye. Iqbad ruhî ya melekel mewt. Berê bi lehzok ruhî gende bibe kî ket cem Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem Aîşe jinê gende ket û li Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem nêrî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ne bi tu hale yanî halê gende tu lê binirê Dilê te dişewitê hember wî sallallahu aleyhi ve sellem hepkî mekin êşek ketî canî gende sallallahu aleyhi ve sellem û disabirî hesê xwe nedikir sallallahu aleyhi ve sellem. Aîşe ket cem gende robî serî pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ro kir kir hemîzê xwe. Aîşe lê dinirê û didê girî. Fi derê orto dûrê Melekil Mewt bî. Melekil Mewt wextê ruhê însên dikişînê ji serî pêçî lingê me ro dikişînê heto hilqûm. Ji aqilê çavê me ro, mîjî me ro, serî me ro heto hilqûm paşê ruhê me ro ji devî me ro tê der. Melekul Mot orto ruhê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellemî şerîf dikişînê. Dengkirinê me ser vê lehza to ye. Vê lehzo. Kîjanî lehzê no? Sekin çi ye? Aîşe radiyallahu anha got min sekir Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem devî xwe dilivînê. Got min quloqê xwe ber devî gêndim min kir ez sekim hele belkî tiştî dixwazê. Nizanê innî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dimirê ho. Nizanê innî ruhê gênde jê derdikevê. Quloqê xwe hanî ber devî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Sekir dibê çi Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem? Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Win zanin got çi? Qale ummetî, ummetî, ummetî. Mâten Nebî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Sê cara got ummetî, ummetî, ummetî. Wa îs Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem sist bî canî gende. Ruh jê çû. Mir, wefat kir. Sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Wallahi bilo qurban vê pêxemberî bin sallallahu aleyhi ve sellem. Ê dînê xwe diftilînê derê dikevê dibê Mesîhî yo kî ye? Ê xebero bi Rebbilalemîn û pêxemberî wî Muhammed re sal selem dibê kî ye? Ye însan bes vê tiştî bila tu zanibê û bibîs ber destê mirinê, ber destê mirinê. Sê cara got ummetî, ummetî, ummetî paşê rehmetî bî wefat kir sallallahu aleyhi ve sellem. Ema yestehiqqul mehebbe? Ema yestehikka en nuhibbuh sallallahu aleyhi ve sellem? Wallahî naam. Mir pêxember sallallahu teala aleyhi ve sellem melaîke gîg didê girê ser. Însan, ummet, alem gî didê girê ser. Umer Oqil serîgên diçû. Şûr bi destê xwe girt û derket dervo. Qale wellahî la eqte'enne reqabete we re's men yeqûl bi enne Muhammed qed mat sallallahu aleyhi ve sellem. Kî bibê Muhammed mir ez ê serî wî qut kim. Nemir çû xwe cem Xwedê. Yekê bi Xwedê re dengê û biftilê wekî Mûsa aleyhisselam. Oqil bi sêrê de çû. Ebû Bekr Siddîq hêkişî ser minberê û deng kir û bang kir û got, Eyyuhennas! Robî milet lê nirîn êkê bibê çi? Qale men kane ya'budu Muhammeden fe innehu qed mat. Ve men kane ya'budullah fe innallaha hayyun la yemut. La ilahe illallah. Kulluna bil mevti meyyitun ve bil fenai fanun ve inne lillah ve inne ileyhi raciun. Fetrok çû, şuştin, kefen kirin. Ciyê şuştinê hîştin saetkê, paşê eshabe ketin, ser li mê kirin, defin kirin îla xêr zelik. Hevû nuqtê di hesas ê yekê. Axir nefes nefes ji devî gindê tê der, dibê ummetî ummetî ummetî. Ummetî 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 heqê ginde heye em jê hez kin lêno heqê ginde heye innî em birêkê ginde bimeşin lêno. Em warin ser nuqto dinî pirî hesas. Çaxê însan gî êkê bimirin. Elamet el qiyamê suxra heye em ê rokê ser vê tiştino ji we re hewil din înşallah. Elamet el sa'a suxra heye ê qiyometê. Elometê qiyometê ê çûçik hene. Noko pir ji wan bêli kirî ha. Bes elometê mezin mane hevna jî werin ê dinê xero bibê ê bi qiyomet bê. Ê çûçik ê ji me ro Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ji me ro ji hewil do ser elometê qiyometê ê çûçik teqrîben sê ribkê wan bêli kir. Û tiştî nîhene bêli dikê û tiştî nîhene orto bêli nekirî, bes ê bêli bikê. Elometê qiyometê ê çûçik. Elometê qiyometê dehe hene ê mezin, hew jî bes bîn orto êkê bi qiyomet bê. Elmuhim elometê çûçik çê bîn, paşê ê mezin hatin çê bîn û çûn vi derê bak xweş heye êkê were ser erdê. Çiqasî misliman hene êkê bîn kin bes bî mucerred bîn kirin ê bikevin erdê ê bimirin. Vi derê kî dimînê kofir dimînê. El Luka ibnu Luka yebqûn kofir dimînin. Orto kufriyo dikin, fusûq dikin wel'iyazu billah fî axiriz zeman paşê Rebbil'alemîn bînek pîs dişîne çi qasî kafir hene bîn dikin dikevin erdê dimirin. Însan mir. Rebbil'alemîn emir didê melekul mewt iqbad erwahil heywanat çi qasî heywanat hey gî dimirin heta gêra Kirim, Hûn çi dixwazin ji heywanat bi şekil am gî êkê bimirin, ê bikevin erdê ê bimirin, ê bin erdê û ser erdê, îçî behrê do ku derê gî êkê bimirin, heywanat êkê bimirin. Melaîke dimirin bi emrê Xwedê Rebbil Alemîn. Çi qasî mexlûqatê Xwedê Rebbil Alemîn heyî gî dimirin, kesî namîne. Vi derê Rebbil Alemîn emir didê menê Cibrîl bimire, Cibrîl dimire, Îsrafîl dimire. Mîkaîl dimire, melaîke dimirin, gî dimirin, kesî namîne, şeytan dimîne û melekul mewt dimîne, Rebbil Alemîn dibê ya melekul mewt îzheb île îblîs weqbed ruheh, here cem îblîs ruhê gên dibe bi bila ew jî bimire. Feyetî melekul mewt île îblîs feyehrub îblîs mînel meşriq îlel mexrib. Feyeqûlullahu subhanehu we teale ya îblîs, ya îblîs hane dewruk, wextê te bî. Feyeqûlu îblîs rebbî emhilnî île yewmil qiyame enzirnî île yewmi yub'ethûn. Feyeqûlu subhanehu we teale lehu Ya Îblîs, hâzâ huvel yewmul me'lûm, wextê te bî, ê teslîm bibe, ruhê gende ê bibe melekul mewt şeytan ê bikeve ê bimire, melaîke mirin, heywanat mirin, nebat, çiqasî mexlûqat, çiqasî îş, cin, kes nemo, kulluhum bil mewtî meyyîtûn we bil fenaî fanûn we len yebqa we len yedûm illel hayyul qeyyûm, kî dimîne? Rebbil alemîn dimîne. Wa melekul mewt feyekûlu subhaneh ya melekul mewt hel beqa min eheden min xelqî hel beqiya ehed kesî ma? Feyekûlu ya Reb entel elîm ennehu lem yebqa ehed illa ebdek beyne yedeyk ez mam ya Rebbî. Fî rîwayetin ennellahe yetecelle aleyh feyemût ew rîwayeten uxra yeqûlu subhanehu we teala iqbid ruhe nefsik feyemût biqidretillahi subhanehu we teala bi emrê Xwedê Rebbil Alemîn melekul mewt dikeve îmiriye. Allah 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 Allah. Feyenzur subhanehu we teala fî melekûtih we tebqa d-dunya ala hâzihil hâle lâ ehed ye'lemu kem sene illallah. Kes nizanê vê tonî dinê êkê çiqo bimînê bes Rebbil Alemîn. Kesî nemo, ne însan, ne heywan, ne melaîke, ne cin, ne mexlûqat tişt nemo, nemo, nemo Rebbil Alemîn dimînê. Bes Rebbil Alemîn dimînê. Feyetecella Allahu subhanehu ve teala ala nefsihi bi nefsihi ve yunadi ve yequl Limenil mulkul yewm? Limenil mulkul yewm? Hîro, kanî xwedanê milk? Ez xwedanê erdê me, xwedanê zêtûna me, xwedanê mekbezê, xwedanê qesra, xwedanê mala. Ew na û nizan çi hev di dikujin, hev di dişelînin, dinê xero dikin menê malê dinê. Rebbil alemîn ê bankê lîmenîl mulkul yewm. Bila yek rabe bibe ê min ya Reb. Heger gêrok vê çana xweş be ê bibe liyel mulk ya Reb. Bes tiştî xweş tiney gî mirine mirine. Rebbil Alemîn ê bibe lîmenîl mulkul yewm, kes cewabê Rebbil Alemîn nade, Rebbil Alemîn ê bibe çi? Lillah el wahîdil qehhar. Lillah el wahîdil qehhar. Milk ê Rebbil Alemîn el wahîd. El qehhar ey ellezî qehara îbadehu bil mewt. Rebbil Alemîn bi tenê dimîne. Paşê vê tonî dinê Kewn dimîne heta Rebbil Alemîn dixwaze. Yewme tubeddelul erdu geyral erd, erd ê werê gewrandin, wessemawat, Subhanallah, we berezû lillahil wahidil qehhar. Ê robê ji tirbê xwe de ê sekê dinê hatî gewrandin, ezman hatî gewrandin, rû ber serî te, hêvî ketî, çiqo kewakê bi henigî ketine, tişt nemayî, dinê xerabîye. Vê çaxna Rebbil Alemîn ê Cibrîl îhya ke. Îsrafîl ê îhya ke. Melekul Mot, Mîkaîl ê vana îhya ke. Radibe Rebbil Alemîn bi Cibrîl re aleyhî selam dibê ya Cibrîl îzheb îla qebr hebîbî Muhammed sallallahu aleyhî we sellem. Her ser tirbê pêxemberî min Muhammed sallallahu aleyhî we sellem. Cibrîl aleyhî selam hespê cinetê vê royê do dikevê ser erdê bes mibarek got erd hatî gewrandin tirbê me awê me gî derk din em kê royê qiyametê derkevin yanî erd xêrî erd ezman xêrî ezman bes bi çi tiltûnî Rebbil alemîn zanê Subhanallah ala kulli şeyin qedîr fe Cibrîl aleyhî selam do dikevê ser dinê. ثم ينظر يمينا وشمالا ثم ينادي ويقول يا دنيا يا أرض أين قبر حبيبي محمد صلى الله عليه وسلم. Ê bibe tirbê pêxemberî min Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem konî hebîbê min konî. Fe vê erdo vê dinê ê bibe wema edranî leqed feale bî rebbî ma feal. Ez nizanim Rebbil Alemîn çi bi min kir û çi nekir. Subhanallah. Ve iz bi'amud minen-nur yexruc minel-ard ila ananis-sema. Amûdek ji nûr derdikeve ji erd heta ezmên. Fe Cibrîl aleyhîsselam dibe wellahî hâzâ qebr hebîbî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Hebo tirbî ginde. Tê diskine ser dike Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ji tirbê xwe de derdikeve welakîn Rebbil Alemîn kincê ginde kirine yanî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem wextê ji tirbê do êkê derkeve bi kon kinc ji xwe kirine sallallahu aleyhi ve sellem. Fe ji tirbê xwe do derdikeve feyeqûl Eşhedû en la îlahe îllallah ve eşhedû ennî Muhammeden Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem. Feyanzur yemînen ve şîmalen Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dûr xwe dinirê. Dinê hatî gewrandin, ezman hatî gewrandin, sedikê we îz Cibrîl eleyhîsselam ber serîgên di sikîniyê. Ber serîgên di sikîniyê vê re dibê çi? Sekin sekin ya Reb, ya Reb. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibê çi? Qale ya Cibrîl eyne ummetî? Nego konî kulfetê min, nego konî ewladê min, nego konî qiçkê min, go ummeto min konî ye. Feyekûlu wellahî ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ente ewwel recul yexruc min qebrih Ti ewwel însanî ji tirbê xwe de derdikeve ya Muhammed. Yuhşeru'n nasu yewmel qiyame hufatan urat Ghurla Royê qiyametê însan ji tirbê xwe de derdikeve tezî ye, vêşimek, pûrê xwe heta hana hatine heva ummeta Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gî Însan gî teze ji tirbê xwe do derdikevin. Aîşe got, Ya Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem, jin û mêr ji hevdu fey nakin innî royê qiyametê. Qala ya Aîşe lîkullî minhum yewmeîzin şe'nun yuxnîh, Her kesî nefsê xwe heyiriye, her kes bi gunê xwe difikirê, her kes bi vê dinê do çi kirî ne çi nekirî bi vê tiştî heyiriye, ne bi tiştî din. Ne şehwê dimînê û ne tiştekî dimînê. Hevo qiyametê, hevo saet bî orto, wextê însên temam, wextê hîsabê însan bî, însan bi cehenimê difikirê, însan bi bi meqerrê xwe difikirê, vê tiştî bi serî ginde namînê ya Aîşe. Subhanallah. Weîz bi emrê Xwedê Rebbil Alemîn, wextê Rebbil Alemîn emr didê, Îsrafîl innî bilbûq nefix ke, Orto vê çaxino însan îçî ci îçî tirbê do çê dibin, diftilin wekî berê û ji tirbê xwe do derdikevin. Ve nufixe fîhî uxra fe îza hum qiyamun yenzurûn. Ayet berî wî dibê, Ve nufixe fî's-sûr fe sa'iqa men fî's-semawati ve men fî'l-ard illa men şa'Allah. Îsrafîl wextê boq êkê pufêkê çiqasî însan hene dimirin neqilê din mesela ê pufêkê seke fe îza hum qiyamun yenzurun we nufixe fîhî uxra fe îza hum qiyamun yenzurun êkê ji tirbê xwe de derkevin êkê dûr xwe binirin. Hinek hene dibê eceb çavê me ro ê li vir bin havo ne doxriyê vê şûro welakin wucuhun yewmeîzin nazîra dinirin hano vê tûnî dinirin. Li emrê Xwedê sikînîne. Ji tirbê xwe de derdikevin em kê vê tonî bisikinin hano. Îstidad, îhtîram lillah subhanehu we teala. Vê tûnî ê biskine royê qiyametê. Feîzâ hum qiyamun yenzurûn. Berî gî kî ji tirbê do derdikeve be'dî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem? Ummeto Muhammedî sallallahu aleyhi ve sellem. Enbiya û murselîn û ummeto wen orto millet gî ji tirbê xwe do derdikevin. Bi teselsul gî derdikevin. Ez ji we re bi ixtîsar hewl didim ehdosê royê qiyometê se ez ji we re mihokê hewl didim xelas nabe. Muxtasar ji we re hewl didim innî vê pêxember sallallahu aleyhi ve sellem pêxemberî me musteheq e innî em jê hez kin lê no. Sila vi ji vîr mekin Înî ber destê mirinê wextê sê neqlo go ummetî. Werin vi derê em sekin wextê ji tirbê do derket dîso go ummetî sê coro. Orto vi derê milet vê hîsab û vê tişt. Senebqa ala hadihi lhale elf sene. Hezar sal vê tonî em kê bibînin ne hîsab û ne sual û ne cewab û ne mîzên û ne sirat û ne neşr kutub tiştik tine vê tonî. Feîza hum qiyamun yenzurun hezar sal em kê vê tonî biskirin. Subhanallah bi qudretê Xwedê Rebbil Alemîn. Însan bi çi difikirê? Bi çi difikirê? Bi meqerrê xwe, bi nîhayetê xwe. Eceb cehennemê, eceb cennetê. Ku derê? Orto millet vi derê ê biecizin. Ê bi hev ro bibên teyb miş em herin cem odem belkî ber Xwedê bigerê orto bilo Xwedê me muhasebe dike. Em vê halî ne salekê em vê halî ne. Hezar sal em vê halî ne. Ê werin cem Adem ya Adem işfa lena indallah Rob ji me re şefaet ke xwe bilo Xwedê me muhasebe dike orto feyekulu leqed nehani Rabbi an ekli şecere ve ekeltu minha ve inni estehî min Rabbi ve inne Rabbi gadibe el-yewme gadab lem yagdabhu min qabl ve la min ba'd Rabbil alemîn hîro ez ji Rabbê xwe fey dikim. Îzhebu îla Nûh, herin cem Nûh bilo hew ji we re şefaet ke. Milet ê werin cem Nûh, ya Nûh ji me re şefaet ke cem Rebbil Alemîn, bilo me muhasebet ke. Nûh aleyhîsselam dibê, Nefsî, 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 min û fir li ummetê xwe kir, min giştiko xeriqîn, ez ji Rebbê xwe fey dikim, herin. Ê werin cem Îbrahîm aleyhîsselam, Îbrahîm ê bibê nefsî. Ê werin cem Îsa aleyhîsselam, Îsa aleyhîsselam dibê nefsî. Ê em çûk in, em kudo herin? Miş em herin cem Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ê rabin, ê lêxînin, ê werin cem Pêxember Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem işfa lena indallah. Ji me re şefaet ke, bilo Rebbil Alemîn orta me muhasebet ke. Hezar sal em vê tû nîne. Hezar sal em vê tû nîne. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem vê çaxna dibê çi? Dibê nefsî herin cem min herin. Ê bibê nefsî nefsî. Haşa haşa Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem sekin dibê çi? Dibê ena leha ena leha. Ez Xwedê nê vê tiştî me. Ez Xwedanê vê tiştî me. Ez şefî'ul muşeffe indallah. Ummetî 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 ya Reb ya Rebbî ya Reb. Ber Xwedê digerê. Sicûd dike ji Xwedê Rebbil Alemîn re. Wextê secde dike û dua dike û ber Xwedê digerê û didê girî. Fe Rebbil Alemîn vê re dibê Irfa re'seke ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem wesel tu'ta welesewfe yu'tîke rebbuke feterda. Serî xwe roke. Ya Reb ummeto min ya Reb. Vê çaxna Rebbil Alemîn orta însan ê muhasebe dike. Bi derê wextê hîsab. 50 sual heye royê qiyametê Rebbil Alemîn ê kê ji me pirs ke. Û her sualek hezar sal yanî 50,000 sal bes sual Rebbil Alemîn ê kê ji me pirs ke. Dimnî vê sualina ser limê, zekat, şehadê, ser hec, ser roje, nemîmê, Xîbê, kuştinê însên, xornê perê însên, çi qasî muherremet heye tiştinî yanî pirî ezîmî royê qiyametê, Xwedê êkê ji me pirs ke 50 sual we vê îşno we kir lê no her sualek hezar sal. Bes merî mumîn û misliman heva mizgîni ji we re ye. Mirin û qiyametê û hîsab û vê tiştî giştiko ji merî mumîn re sankê di rik'etê ji Xwedê re li mê kirî bes pê nahesê. Vi derê. Orto melaîke cehenimê dikişînin cehenîmê tînin. Orto vi derê wextê kutob wextê neşri suhuf neşri suhuf difirin û tên dikevê destî te rostê ew çepê ew piştî te hesebê emelê te. Hevoyek ê di diyê mîzên heye sirat heye xêr zelik vê tiştino heye royê qiyûmetê sual cewab heye. Fe hinik hene dikevin cinetê vê hîseb hinik henin dikevin cehnimê wel'iyezu billah tovilê mubaşereten vê hîsab. Hinek hene b'edî hîsab dikevin cehenimê. Royê qiyametê îşekî pir ezîm e, îşekî rehîb e, tiştekî bi tirs e. Welakin ê ummeta Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem merî mu'mîn û misliman natirse înşaellah. Xwedê Rebbil Alemîn bi me re ye. Fe Rebbil Alemîn hinek hene vê hîsab dikevin cenetê ji ummeta Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibê hevalê wan û derin cenetê. Ro dibin însan, dibên çêl mehşerê, dibên eceb hevno kîne dikevin cenetê. Vê hîsab, hevno enbiya û murselîn, fe ro dibin melaîke, dibên no hevno ehl-i sebr, êl dinê do sebr dikirin, hevno dikevin cenetê vê hîsab. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem qopî cenetê dixînê, ro dibê melaîke dibê ti kî yî? Ê bibê ene Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, dibê bîke umîrt en la eftehel bab lî eheden lî gayrike ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ewwel însan êkê têkevê cinnetê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Qopî cinnetê vedibê. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dikevê xetwok hindir, paşê bi ummetê xwe re ehl-i sebr hinek hene dikevin cinnetê vê hîsab û hinek hene li hîsab in, heseb emelî însên. Fe ê têkevin cinnetê û ê biftilê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem mehşerê. Fe melaîke vê re dibên idxulîl cenne ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Fe yeqûlu wellahî len edxulîl cenne hette cemî ummetî tedxulîl cenne. Sallallahu aleyhi ve sellem. Evo nuqtê di hesas ê çarê. Fe Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dîsa diftilê mehşerê, şefaet dikê ji ummetê xwe re. Hinek hene dikevin cehenemê, hinek cinnetên. Subhanallah heseb. Em dîsa werin sualê xwe yê heltera vê Pêxemberî me Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem musteheq e em jê hez kin lêno. Innî em birêkê ginde bimeşin lêno. Xwedê û Pêxemberî ji we rozî bê. Hedîsê me pir xweş e. Seî çîşkê dirêj e bes xweş e. Wekî dibe înnî însan rexbê vê re çêdibe înnî gulêne heta toliyê. Fe ummeto Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dînê xwe bermedin. Welew li Ewropa ne û li ku derê ne lê mê xwe bermedin. Quranê xwe bermedin. Sinnetê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bermedin. Şerîetê Xwedê Rebbil Alemîn Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bermedin. Dînê xwe bermedin. Xwe mekin mesîhîyo. Xwe mekin wekî vano. Dinê lehzok sek gî me hîştî em çûn cem ginde. Xwedê ji we rozî bê. Bîr mekin vê fîdyo belo bikin nov hevalê xwe meylê xwe û rabtê qenot bilo ştîrok kin û qenotê me mezin bibê û îşellah her dir û sêr û ew dir û em ê ji we re fîdyok doxînin ser umûrê dînê me û ser fiqih û île xêr zelik înşeallah Xwedê ji we rozî bê. Wesselamu aleykum werehmetullahi teala weberekatuh.